Piştî ku rojek di ser fermana Encûmena Zagonsaz ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk li Kobanê re derbas bû, ya ku di derbarê ofîsên partiyên siyasî yên ku destûrname ji rêveberiyê wernegirtî, destûrname werbigirin an jî ew ofîs dê werin girtin. Lê jinên bi ser ve malbatên şehîdan êrişî ofîsa xwecahiya Kobanê ya Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûrê kirin û ala Kurdî ya hildayî li ser ofîsê nizm kirin, di heman dem de ew ofîs hat girtin. Bi tekîd bê şek em ê karî xwe berdewam bikin. Bi dehsalan rejîmê Beşar el Esed û rejîmê Be'es rapê me dikir û girtî me digirtin û çalakvanê me digirtin. Me ti carî karî xwe nesekinand. Wê karî me berdewam bê ku çi temenê xwe bê jî em ê bidin lê karî me jî wê berdewam bibe. Derbarî biryara girtina ofîsên partiyên siyasî û bicîkirinê, Serokê Encûmena Zagonsaz dibêje ku kar û barê siyasî li kantona Kobanê bê destûrname çênabe. Her wiha dibêje ku tevahî partiyên siyasî dibe destûrnameyê werbigirin. Gorî qanûnên partiyên siyasî ê ku me Encûmana Zagonsaz derxistî, gor wê qanûnê ev qanûn li ser hemû partiyan tê tetbîqkirin. Ji bo wê jî yanî gava ku ev partî siyasî ne bi risqet bê em nikan kar û berê wan nikan kar û berê xwe bikin. Ji bo wê jî yanî helbet vê ev partiyana werin girtin û kar û berê barê xwe yê siyasî nikan bikin ilem di riya risqeta wê re. Piştî girtina ofîsa ENKS'ê li Kobanê, tenê ofîsa Partiya Demokratîk Kurdî li Sûriya pêşverro bê destûrname hatiye vekirin. Lê Encûmena Zagonsaz 24 demjimar dayîne wan da ku destûrnameyê ji Rêveberiya Xweser wergirin an jî ew ofîs were girtin. Em ofîsên xwe nagirin. Ji ber em ne ji niha de wexta nîzam hebû jî ofîsa me li Qamişlo hebû yanî. Û li vê derkê jî ofîsa xwe em nagirin heta ew tên digirin yanî. Heger bên bigirin bû re werin bigirin yanî. Em bi xwe nagirin. Hema ji bo kar ji bo xebatê Heta em ofîsên xwe sada bigirin em ji karê xwe jî bikin û em nîdala xwe jî bikin û xebata xwe bikin nêv hevalên xwe de hevalên me jî baş li vê derkê hene. Partiyên ku destûrname ji Rêveberiya Xweser wergirtî pênc partî ne. Ew partî kar û xebata xwe li Kobanê serbest dikin û hêzên ewlehiyê bi parastina wan radibin. Em wekî Partiya Çep em hîro parçakin ji Rêveberiya Xweser û ji Cizîrê de hetanî vê derkê Kobanê jî mektebê me jî hene û çalakiyê me jî hene û ti caran jî ji me re astengî çênebûne. Bels car caran em ji asayîşê dixwazin ku ku parêzeyê me bikin, parêzeyê me jî dikin li vê derkê Kobanê jî û li Cizîrê jî li her derê jî me ti caran astengî nedîne. Di van rojên dawê de rewşa siyasî li Rojavayê Kurdistanê aloz dibe. Di heman dem de Rêveberiya Xweser bi dehan sergirteyên partiyên ENKS'ê binçav dike. Sedema wê şerê ku di navberî YPŞ'ê ya Şengalê û Pişmergeyên Roj de diqewime. Baran Misko, NRT, Kobanê.